Şinavendar uçayan radyoya denge gelden başkodarên hêja îro 6 îlonê 2025 şemîlî Brükselê saetî 11 li Amedê 12 emen ûçên di nava rojê de pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poyê. Bi sedan kes çûn serdana mala taziyeya şehîd Çiya Rizgar endamê komelên ciwan Çiya Rizgar 25 tebaxê ji ber nexweşiyê şehîd bû. Malbata şehîd Çiya Rizgar li navçeya Mêrdîn Şemrexê taziyê danî. Bi sedan kes heya mala taziye meşiyan û ji malbatê re sersay xwestin. Malbata şehîd Çiya Rizgar girsiya gel pêşwazî kir pêşî ji şahsê şehîd Çiya de ji bo hemû şehîdan rêz hat girtin. Li ser navê ciwanan sersay ji malbatê şehîdê re hat xwestin û peyam hatin dayîn. Parlamenter Dem Partî Berîtan Güneş axivî û piş re dayika şehîd Ayten Yavuz jî xêrhatina girsê kir. ام تجاري نهالن لعرده بمينه ام صوت هوا چیا رزگار سمبولا هواتی اوجیانا آزاد بو لیبلی هوال چیا سمبولا نسیبین جبو هر وها برکو لنسیبین ده لبن ظلم زورداری ده او هشمندیا داگر کرکو دخواست جوانین کرد لنبن انقاذ ده بهیله او سک نامینا چیایم ری تواهیا dünyayı و جوانین dünyayı da divane ciyana rast jmere mirate hişt. Çiya gerçekten çok çiya bu. Az daykavi serbilindim. Birinamı pırmazını ama az pırpe serbilindim. Malbata şehîd Mihrali Yılmaz li navçeya Yeni Mahalleya Ankara'ya taziyeyan kabul dike. Malbata şehîd li navçeya Yeni Mahalleya Ankara'ya taziyeyan kabul dike ve serdan Rojan Berdoğan bike. Nûnerên DPP, HDP'den Partî û EHD di roja yekemîn de serdana malbatê kirin, sersaxî ji bo malbatê hat xwestin û dua hatin xwendin. Navên deragiyandin û çepebeniya HPG di daxuyaniya xwe derbarê şehîd Mîralî de wiha gotibû. Ewladê bijartê ya gelê me ya Erdexan, milîtanê ketkar û fermandarê Apoyê Hevrê Mihralî Yılmaz, çardê çilê 2025 de di êrişa dijmin a li ser herêma Garê de şehîd bû. Reveberiya Xweser û Dürzî civiyan cigîrê hevserokatê daîrên têkiliyên derveyên Reveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rûşatê Sûriyê Bedran Çiya Kurd li bajaroka Şaron a qezaya Alyaya li Lübnanê serdana Şêxê Dürziyan Şêx Ebu Yusuf Emîn El Sayıx kirin. Di civînê de nûnerê Reveberiya Xweser li Lübnanê Abdulselam Ahmed, siyasetmedarê Lübnanê Mahir Ebu Şeqra, Ela El Sayıx, Şêx Tevfik El Sayıx û Şêx Ekrem El Sayıx amade bûn. Çiya Kurd girîngî bi domandina têkiliya bi hemû pêkatên Sûriye û Lübnanê re da û piştgiriya xwe ji bo şeniyên Swêdayê re yên ku bi êrişên hovanê yên hêzên hikûmeta veguhez a Sûriyê re rûbirûman nîşanda. Li gel vê Şêx El Sayıx jî girîngî bi xurtkirina têkiliyên Kurdan û Dürziyan da û ji bo helwesta Reveberiya Xweser malovaniyê kir. Siyasetmedar Mahir Ebu Şeqra jî tecrübeya Reveberiya Xweser wekî nûmuneya ku divê li seranserê Sûriye were pêkanîn bi nav kir. Girê dayî wê Ela El Sayıx jî helwesta Reveberiya Xweser silavgir û teqez bi girîngiya sîstema demokratîk a nenavendî û pirrengî da.
Operasyonel hole le evlehiye droja duyemin de dome hezen evlekariye hündürün yekiniyen parastajiniye peje be destek hezen Suriye Demokratik kasede u koalisyona navne teydu qonağa çaremin a operasyona mrovi u evlehi le kampo hole u derdoran da bu despekirin. Operasyon ki barmanca parasına nişteciyen kampe u müsugerkina xabata rexistine mrovi yelne hündüre kampe hatiye bre xistinkirin droja yek Droja xoya duyemin de berdevam dike. Hezen operasyonel tevahiya beşen kampe teybeti beşa muhacirat ku jin uzaruken da işiyen biyani ile diminin xabaten legeri repektinen. Deve çarşove da agahiyen derbare nişteciyen kampe pişras diken be cihazen teybeci kamp kontrol diken uçe ku takımeliyan dikeren. Hezen evlekariye hündürün duhlu beşa pencan a muhacirat mayineke ditibun. Şeriyen İddibe hemberi dagirkeriya Türk rabun ev demek ku devleta Türk'a dagirkerli İddibe destanne serxaniyen şeniyan u dike baregihen leşkeri. Du bedahan şeniyen cebel ezveyi le hemberi ve zilme rabun serpiyan o nerazibune xwe qeyriyan her wa destanina serxaniyen xwe bi duruşman şermezar kirin. Teja Serdana Malbata Rojin Kabayişkir Teja Serdana Malbata Rojin Kabayişkir u diyarkir ku ev jibu eşkerekirna kiryaran hemu heldane xwe bidomine. Rojin Kabayiş Liwane xwendekar zaningî hebu. Di 27 îlona 2024 de jiwaregeha xwe derke careke din agayî jê nehate girtin. Cenazeyê Rojin Kabayiş di pazeyê cotmehê de li peravên gola Wanê hate dîtin. Tev 11 mehan ku derbas bûne jî di doza Rojin Kabayiş de ti pêşketin çênebûn. Du Tejayê Serdana Malbatê Kabayiş kir di Serdanê de Bahar Peker axivî û balkşan servan xalan em li keleka Malbatê ne û heta ku sujdar bên dîtin dê piştgiriyê me bidoma pişre parlamentera bajêr adaletkaya axivî û wiha got em bi baroyên Amed û Wanê re di têkiliyê de ne ji bo ku sujdar werin cezakirin çi ji destê me werê em ê bikin tu saziyeke dewletê bersiva pirsa çi bi serê Rojin Kabayiş hat nedaye çarêserkirina vê dozê nîşandide ku jin ne evlehiyê de ne em ê her tiştî bikin da ku vê mijarê ronî bikin di civînê de hat gotin ku dê di 27 îlonê de li Amed meşek werê li darxistin û pirsa çi bi serê Rojin Kabayiş de hat bêpirsîn. Li Şirnexê sazî û komeleyên sivîl derbarê zextên li zindana Şirnexê raporek eşkere kir li zindana tîpatiya Şirnexê nêzîkatiyan xirab ên li hemberî girtiyan baweyeke sîstematik tên pêkanîn. Komeleya ÖHD Şaxeyê Şirnexê îhade û Şaxê Şirnexê baroya Şirnexê û Tuayê Derabotanê 27 tebaxê ji bo lêkolîna binpêkirina mafarên zindanê bi 13 girtiyan re hevdîtîn pêkanî. Derbarê hevdîtînê de rapora hatiye amadekirin de ev tespît hatin kirin. Nahêlên girtiyên nexweş bên tedavî kirin lêgerîna tazî heye dema li hemberî vê bertek nîşandayîn pêktê mudaxeleya fîzîkî pêktê. Di hevdîtînê malbatan yên wekirî de gardiyan mafê jiyana taybet ya malbatan bin pê dike pirtûkên bi zimanê Kurdî nadin girtiyan. Em bank li raya giştî dikin li hemberî van pêkarina rabin û raydarên dewletê jî peywîra xwe pêk bînin. HDP şeşemin kongreya xoya mezin asayî li darxist Partiya Demokratîk gelan HDP şeşemin kongreya mezin asayî li navên da xoya giştî li darxist. Hevserokên giştiyên HDP Sultan Özcan û Cihît Karkızak axaftina vekirînê kirin. Karkızak diyarkir ku HDP qada têkoşîna hevpar a gelên Tirkiyeyê û got bi gelan re bersiva hewdanên parçekirin û belavbûnê yên zihniyeta navendî û yekparestiyê daye 2 sal û 5 mehin didome lê HDP ne tabeleyeke ne avahiyeke hûn nikarin wê bikirin. Pişta axaftinan raporên xebat û darayî hatin xwendin Sultan Özcan û Cahit Kırkazak jinû ve wekî hevserok hatin hilbijartin. Medder werin em zimanê xwe biparêzin komeleyê lêkolînên ziman û çanda Mezopotamyayê Medder di dawiyaz
sertifikayên serkeftinê da mezûnên kursên zimanê Kurdî. Zarok bu malbatên xwe re beşdarî çalakiyê bûn. Hevserokê Metderê Mehmet Remzî Azîzoğlu pêşî axivî û balkişan ser giringiya parastina zimanê dayîk û got ziman faktora herî giring a jiyana me ye. Her neteweyek bi zimanê xwe heye û em jî bi zimanê xwe hene. Zarokên me her ku diçe ji ziman û çanda xwe dûr dikevin. Ji ber vê yekê werin em ziman, nasname û çanda xwe biparêzin. Piştre helbestvan û nivîskar Musa Şanak mafê axaftinê girt û helbesta xwe ya bi navê wa pîrozbin tevlîme xwendin ku li ser watê û giringiya zimanê dayîkê rawistiyan. Bername piştî konsera dengbêjiyê bi reqsa lîstûka Kurdî bi dawî bû. Hesabê X'ê ya Rojnameyê Yeni ya Şemê hat astenkirin. Zextên Dewleta Tirka Qirker yên li ser şepemenî azad dewam dike. Hesabê platforma medya dijitala X'ê ya Rojnameyê Yeni ya Şemê hat astenkirin. Bi astenkirina dawî re cara siyemîne ku hesabê Rojnameyê li ser platforma X'ê te astenkirin. Sedema astenkirina hesabê ji Rojnameyê re nehate ragihandin. Sohrê wesayetên İsraîlê derbasî gundewarê Quneytareyê bûn. Çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand ku sê wesayetên leşkeriyên İsraîlê bêyî ku pevçûn çêbibin ji çend gundên bejahîya Quneytarê ya Sûriyê derbas bûne. Hat ragihandin ku wesayetên artêşa İsraîlê ji gundê Samandayê li gundewarê Quneytareyê derbas bûne û li wir xelekên kontrolê ava kirine. Belê godan ji menûçeyên yazde pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.